بله تماشاوان می هیجا و دلال دبش می میدیا جواکی ده ایرو مکلیپک نو جوار آماده کریه اف کلیپ جی کلیپا کولیلک کردستانیه به ناو فرشته عفرین کولیلک جباجار عفرینه یعنی کولیلک چای کرمنجا او کچا درهینر و موزیکجن هیجا ما مستذکریه عفرینه و اف کلیپا یجی خو نویه اجبگو ام وی کلیپی بلاو بکن یعنی ام بدن ناس كرنج بو حمود تماشا فاني مي هيجا مجورة عمدا كريه كامل بهدورة بقهدار وتماشا كون جارة كتير بقرن جنبي معنا خوان
بله تماشاوانê me hêja ji xwe ez vê klîpê li hunermenda Kurd Kulîlka Çiyayê Kurminc Kulîlka Efrînê Firîşteha Efrîn ez pîroz dikim hezar carî pîroz bê klîpa wê ez hîvîdarim ev klîp bigihêje dilê her kesî bi rastî klîpeke pir taybet û cuda ye tê de behsa êşa milletê Efrînê dike ji xwe ji bo milletê ya jî tevahiyê ji bo tevahiya milletê Efrînê ez dibêjim silav û rêzên germ ji hemî endamên Rojava TV ji bo xelkên Efrînê înşallah di demekin nêz de wê Efrîn vegerê ji xwe Efrîn wekû her kes dizanî jî ana dibin destê çeteyên dewleta Tirkiya de eger kir dene înşallah di demekin nêz de wê Efrîn vegerê û em ê çalakiyê xwe hevpeyvînê xwe û hemû şahiyên xwe li nava Efrînê çê bikin û em ê şahiyê xwe jî bi wateyeke wil û giranbiha jî em ê bi hestê xwe li wir bikin guhdar û temaşevanê me